Serkirdeyê Giştî yê Çekdarên YPK'ê Sîpan Hemo egera derbasbûna çekdarên Esed ji bo Efrîna Rojavayê Kurdistanê bi dûr nabîne. Di kongrekî rojnamevanî de Sîpan Hemo got ku wan tu pirsgirêk nîne derbarê derbasbûna çekdarên rejêma Esed ji bo berevaniyê di ber Efrînê de bikin di royê êrîşa Tirkiyê de. Hemo di heman kongrê de serbar kir ku Efrîn beşek ji Sûriye li gorî axaftina wî. Û got jî ku ew wata PYD'ê dibêjin ku dema ku Efrîn beşek ji Sûriye divê çekdarên Esed bi erkê xwe rabin. Û tekez kir ku rêveberiya PYD'ê û baskê wê û çekdarê YPK'ê dibînin ku deverên Kurdî yên di bin kontrola wan de beşek ji xaka Sûriye. Hemû her wiha tekezî li ser hebûna hevrêziyê di navbera wan û desthilatdariya Şama paytext li Sûriyê kir. Û derbarê Efrînê û amaje kir ku ta niha wa tu gav ji aliyê Sûriyê derbarê êrîşa Tirkiyê li Efrînê nedîtine. Beriya niha jî rêveberiya ferzkirî ya PYD'ê daxwaz ji çekdarên Esed kiribûn ku destwerdanê ji bo parastina devera Efrînê bikin û çekdarên xwe li sînorê Sûriyê bi Tirkiyê re belav bikin.